Beşek ji endamên Civata Nûnerên Iraqê li hemberî hilbijartina parêzgarê nû yê Mûsilê bêdeng namînin. Weke karvedanek hemberî endamên ku deng bi parêzgarê nû dayne, 15 endamên civata wê parêzgehê bi gendelî û bertîlwergirtinê hatine tometbarkirin. Serokê Civata Parêzga Neynewa aşkera dike, ji bo lêpêçîna wî babetî lijneyek hatiye pêkînan û radigihîne jî ku navê beşek ji endamên Kurd jî digel wan 15 kesan de ye. Corê gendeliyeke behsê dikin îno sefeqatên malî ne ji ber danana parêzgarî, postê parêzgarî. Me jî daxwaz kir înho tethbît bikin wê tiştî yanî belge hebin ne hema bes bi gotinê bê. Ew endamê parlemanê li ser televîzyonê tesrîh pî dayîn. Teşkîl lijnek wa hatiye kirin, lijnek pêk înayîne ez ji ber vî babetî. Partî li nav de nîn, bes Kurd li nav de heyne lê çunku em berê xwe bidinê 28 kes beşdar bûne bi celsa encûmenî. Ji aliyê xwe ve endamekê Lijna Nezahê li Civata Nûnerên Iraqê radigihîne ku ta niha hîç belgeyek negihiştiye wan ku bi selmîne wan 15 endamên Civata Parêzgeha Neynewa gendelî kiribin. Û dibêje jî, azirandina wî babetî zêdetir muzayedeyên siyasî û kirêtkirina rolê wan endaman e. Ez wekî Lijna Nezahê dibêjime te ya Niyabîl Encûmenên Nûnerên Iraqê çi ştekê fermî bo me nehatiye keysek yan belgeyek yan îxbariyek li ser yek ji wan wekî keys ku em li ser şor kên heta nûke îhtîmal e layenê dî yêt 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 reqabî yan yêt çavdêrî hebin li destey nezahe yan Li cihekî dî bes wekî lijna nezayê çi tişt bo me nehatiye. Hindek nav hêne gotin hindek cara meselen dibêjin filan endamê encûmenê parêzgehê yan cêgir yan serok filan keysê ser hey zêdetir bo muzayedatê siyasî ye. Wekî keys wekî em lijna nezayê çi keys bo me nehatiye ser çi endamekî di vê lijnê. Piştî bûyera bi navbûna gemiya geştyarî, parêzgarê berê yê Mûsilê û herdu cêgirên wî ji kar hatine ladan û roja sêzdehî vê mehê bi dengên 27 endamên civata parêzgehê, Mensûr Mer'îdî weke parêzgarê nû yê Neynewa hate destnîşankirin. Ku li gorî gotina beşek ji parlamentarên Iraqê jî li hemberî dengdan bi parêzgarê nû, beşek ji endamên civata parêzgeha Neynewa pare û bertîl wergirtîne. Mesûd Mihemed Kurdistan 24, Duhok.